Gelê cemaeta misilman alî îmanê ji wan e'malê îslam emrî însana pê dike taharet û temîzlik û şirûtê şirûtê êlmê jî taharet taharetu thewbî wel mekanî wel beden taharet şert e. Xwedê Teala Ezze we Cel Qur'ana Kerîm de wesfê sehabiyê Pêxember eleyhisselatu wesselam daye ewê ku dihatine camiyê got, Fîhî rîcalun yuhibbûne en yetetehherû wellahû yuhibbul mutehhirîn. Gotî ew sehabiyê ku têne camiyê paqij in. Paqij in, temîz in, ne qirêj in, ne pîs in, ne bêhna wan ne xweş e. Wesfê wan daye. Îro însan gelek jê dibêjin meselen heya we ji vê nuqta muhim tune, vê nuqta taharetê û hatina camiyê. Heta pêxember gotiye aleyhi selatu weselam gotiye ku min dît yek ji wan emelê ku însan pê çi cehenemê, yek ji wan emelê ku însan pê derê cehenemê avêtina belxemê. Avêt pêxember gotiye ne hûn neveşartî. Gotiye avêt û neveşart. Yek jê cehenemê yek ew e. Pêxember gotiye. Û ku ku yek ji emelê mirov dê cinetê jî ku min dît yek çûye cinetê bi rêkê de çûye tiştekî pîs daye alî yan daye şikenandiye. Wê ner îslam çawa ye? Îslam terka taharetê nake. Tu terk kîjan dînî? Terk kîjan dînî? Dînê ku alemê çêkiriye. Weke protestant û katolîk û ermen û û bûdî û hindok û îdî û Ê ku alemê eqîdeyê ku ji xwe çêkirine tu taharetê nabînî. Ema di îslamê de du tişt lazim in. Tahareta maddî û tahareta manewî. Tahareta hindir û tahareta ji derve. Ji wê ku Xwedê Teala Ezze we Cel girê daye di navbeyna tahareta hindir û tahareta ji derve gotiye, Innallaha yuhibbu çi? Et-tewwabîne we yuhibbul mutetahhirîn. Yuhibbu innallaha yuhibbu et-tewwabîne we yuhibbul Mutetahhirîn, tewabîn, tewba girêdayê çi be? Tewba girêdayê bi hundir ve. Tewba ya hundir e, qelbê mirov tewbe ke. Taharet ya çi ya? Biner tahareta hundir û tahareta ji derve. Her du jî lazim in. Gerek însan li tahareta ji derve jî ya hundir û qate bê. Ne bes însan tewbe ke, gerek ji derve jî tahir bê însan, temîz bê. Îbn Hibban û Ebû Dawûd û ku hedîsa Cabir ku Pêxember aleyhi selatu weselam Cabir ku hatine mala ma Etana Resulullah zairan fî menzilî hatî mala wî hatî mala Cabirî fera'a raculen şe'sa wê hat Pêxember yek dît pora wî helo pora wî na kilo rabûye ser xwe û giş qirêje û giş qilêre û toze. Ku ema yecidu hâzâ mâ yusekkînu bihî şe'rehu, ku me ev xwe lî ser qê tiştekî nabînê pora xwe pê bişikinînê, şekî, teraqî nabînê ku pora xwe rast bikê. Na subhanallah. Û ku yekî dî dît Resûlê Xweda, we aleyhî thiyabun wesixa, ku çekî wî, qiyafetî wî, Lîbasê wî, cilê wî de lewitî bûn. Ku pêxember got çi? Ema yecidu hâzâ mâ yexsilu bihî thewbeh. Ku ma mala te la ma sabûn ba te tune ya. Sidir, kafûr, tu pê lîbasê xwe bişoyî av tune ye ke tu çekê xwe bişoyî. Ma kes mala te tune dibî xwedî. Biner aleyhisselatu weselam ev nuqta ha alem lê nemqate ya. Xwedî Teala negotiye Mislimana ya benî Ademe xudû zînetekum inde kullî mescid. Ay heta ulema gotina însanekî nihakî fileh were camiyê karê were. Camiyê ha yekî êzîdî were karê were. Îlla mescidul heram. Çi însanê were camiyê ji xwe re guhdar bike yan Misliman be were cemaetê xwe gerek însan Hindamî wî, lîbasî wî, elbîsî wî nake tahir bin. Xudû zînetekum, zîne çi ya? Ji dervê mirov temîz bê. Pêxember gotî çi? Bijî kûnû beyne nasî keennekum şama. Bêjê di nav alemê de weke şanikê bin, şanika spî di hespê reş de. Belî bin, xuyayî bin, çekê wa, lîbasê wa, bêhna wa. Hedîsa Buxarî û Muslîm ji Ebû Hureyra ku pêxember gotiye El fitretu xemse ya dibêje xemsun min el fitre dê pênc tişt in ji fitreta Îslamê ye. Ji Adem bigire heta Muhammed aleyhî selatu weselam ji wan giş e. Fitreta Îslamê pênc tişt in. Ya ewil el xitan sinetkirin mirov, însan. Zarokê xwe, lawkê xwe sunet bike. Yanî me bihîst însan jê balix bûne bê nexweşî, nexweşî xaric ne nikare xwe sunet bikin, nexweşiyê wan heye, nikare. Însan got vê ca tu nexweşî dora wî tune min xwe sunet neke, ev nake ne jî exlaqê îslamê ye. Însan gereka ewladê xwe sunet bike. Ya di duwa el îstîhdad. Îstîhdad çi ye gelê misilmana? Şer'a îslamê de, di fehma îslamê de, di fehma meqasidê îslamê de mirov şerm nake. Îstîhdad mirov ewreta xwe mûyê xwe ê jêr biqusînê. Mûyê xwe ê jêr biqusînê. Ev navê îstîhdad e. Ev di do gelî bira. Ya siya we teqlîmul ezafirî. Neynûkê xwe biqusîne. Neynûkê xwe biqusîne. Ebû Hureyra, Xwedî Teala jê razî be, bêje ku îgo roja înê neynûkê xwe biqusînê çi derdê di laşê wan de heya, çi nexweşiya heya, çi nesaxiya heya derdikeve. Gerek e în heta înê. În heta înê mirov neynûkê xwe biqusînê. Deriyê teharetê ji deriyekî mezin e di Îslamê de. Û alemê bêqîmet bêqîmet kiriye. Di mal de teharet hebê, temîzlik hebê, ji dervî malê. Heta Pêxember gotiye nezîfû efniyetekum, gotiye balkonê xwe ji dervê xêniyê xwe temîz bikin. Bişon, paqij bikin. Ya siya we netfil îbt, mirov bin çengê xwe mirov bizî Pêxember negotiye helqul îbt, negotiye biqusêne, gotiye hilkirina wê bi çenga. Çima hilkirin? Qusandin zû çêdibe. Ema hilkirin zû çênabe. Jêkirin çêtir e êw karibe. Qusandin çêdibe ema hilkirin zû çênabe. Ev jî ya çara ji meqasidê îslamê, ji meqasidê taharetê, ji fitreta çara mirov binçengê xwe jêke. Ya pênca qessu şarib. Ev jî zaten qessu şarib ulema di vir de xîlaf heye. Mes Îmamê Şafiî Bi mekruha însan simbîlê xwe bişî jêkê. Mekruha. Rot kirin cem Şafiîya mekruha. Lê hebikî bimînê. Îmamê Ehmed ibn Henbel gotiye mena qas gotiye kurt kirin carekî ra. Weke vir lêka. Nihêla. Ya sewab ya rast mirov nihêlê simbêlê mirov dakeve ser lêva mirêv a jê a jor. Ev lêva te nihêlê simbêl dakeve. Bixusêne. Sibêla hef, ulema şe'bî hef ke hef. Hef çi ye? Sivik bike, ev mena wê ye. Pênc, gelî birayê ezîz. Buxarî ji hedîsa Muslim, Buxarî Muslim ji hedîsa Enes. Bala te Enes bê çawa wesfê pêxember dê eleyhî selatû weselam. Çawa wesfê wî dê. Bijê ma mesestu biyedî dîbacen wela herîren elyen min kefî Resûlillah. Bêjî distê min negihaye tu hevrîşim. Hevrîşim kurdî ye. Tirkî îbjinê îpek, ereb bêjin herîr. Bêjî distê min negihaye hevrîşmeke nerm yan mexmelekî nazik wek destê Pêxember eleyhî selatû weselam. Carna destê mirov digihê qimaşkî kîfa mirov jê tê nerm e xweş e yumuşaq e nerm e. Bêjî destê Pêxember jê xweştir bû. Subhanallah wî zemanê hinganî ne krêm, ne vazelîn û ne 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 ev melhemê derketî, ne sabûn. Destê pêxember çawa nir bû û dibêje min ti bêhneke xweş wek bêhna xwêdanê ji bêhna xwêdana pêxember xweştir tune bû, ji bêhna miskê xweştir bû. Subhanallah. Eva çiqasî eleyhi selatu weselam paqij bû. Îro me'el esef îro gelek însan sofî dibêje me temîzlik tune ye. Were camî mêşkê ere malê me xilas. Yanî mor camî mişkê xilas bêhna pîvazê tê, bêhna sîrê tê, bêhna xwêdanê tê ne muhim e. Pêxember gotiye çi? Gotiye çawa hûn aciz dibin ji bêhnê nexweşî di camiya da, milayket jî ji bêhna xwe nexweş aciz in. Îmamê Şafiî di kîtaba Umm de ji Salimê kurê Ebdullah kurê Umer, Salim torunê Hezretê Ebdullah kurê Umer e, gorokê Hezretê Umer xutbe da. Kîtaba Umm ya Şafiî. Rokê Pêxember aleyhi selatu weselam xutbek da gelî bira. Got mirovek hat, hate xutbê. Feqale Umer, Umer jî gotî eyyu saatin hazihi, got çi saet a? Xutbê de gotî filan kes zû nehatî, got çi saet a? Got lev roja cum'ê ye qurban ez sûkê bûm, ez negiham, got hema dismêjê kul û sivik min girt û hatim. Rabbi Umer got çi? Ve tewedda'te eyda. Got te dismêj tenê girt yanî. Got erê dismêj tenê min girt. Û Umer got çi? Qale elimtu enne Resûlellahî kâne ye'muru bil gusl. Bêje min bihîstiya Pêxember aleyhi selatu weselam emrî şiştinê kiriye roja cumûê. Kitaba El Cewahir El Lu'lu'iyye Îmamê Dimyatî û hinek ji ehlê Xwedê, ba'dul arifîn ê ku Xwedê Teala nas dikin, gotiye men dawama alel wudû ukrim bi seb'ati eşya. Ê ku şev û ro tu çûyî çarçiyê bi dismêj, tu raketî bi dismêj, tu îşkê xwe kir bi dismêj, tu ji malê hema sibê rabûyî duha bike û dismêj. Mij ê ku miqatebê li dismêjê avdestê, wudûê, Xwedê Teala Ezze we Cel wî îkram dike, qedrî wî digire bi heft tişta. Ya yekê gelî bira, Terğebul melaîketu fî suhbetîhî, Milayket terka wî nakin. Milayket însanê tahir bê terka wî nakin. Însan ku cenabet bê, milayketê nîvsandinê xaric, milayketê rehmê, milayketê hafiz ê wî nake diparêzin. Gotî milayketê rehmê terka wî nakin. Ya duwa, La yezalu. La yezalu yurfe'u min ketbi min ketbi emelihi. Bêje heta û dismêje milayket jê re xêrat nivîsên. Ti îşî neka, rûniştî be, dismêj be milayket ji te re xêrat nivîsên. Ya siya, Tusebbihu a'da'uhu we cewarihuhu. Mena wî çi ye? Bêje destê wî, nigê wî nake ji Xwedê Teala re tesbîh din. Yanî ji Xwedê Teala gafil nabin. Yanî meneke dînê. Însanê dismêj bê. Xwedî Teala Ezze we Cel her wiha vî însanî dûr dike ji tiştê heram bi dismêjê. Ya çara, La tefûtuhu tekbîretul ûlâ me'el îmam. Bijî tekbîra ewil bi îmamê xwe re jî mehrûm namîne. Mena wê yanî Xwedî Teala Ezze we Cel mêja cemaet kê qismetê însanê miqatel dismêja xwe. Ya pênca, Lew name be'esallahu îleyhî melaîkete. Bijî serê xwe dînê. Û karê xewê xwe dikê xewa xwe dikê. Milayket têne serê yehfezûnehu min şerrî theqeleyn. Hefza wî dikin diparêzin ji dijminatiya û zirara cin û însana. Ji vê ewkê dibêjin ehlê Xwedê Îhyayê dem dît Yaqûtul Qulûb gorokê şeytan rûniştiya û şeytanekî mezin hat got hat wî şewitiya. Şeytan got tişta hatiye talo wecihê te xirab bûye tu parçe bûyî. Got îro got ez çûm bela xwe lêkîxim got ez gihamê got min nerî dismêja got weka ceyran elektrîk min bigirê wek kehreba erebî kehreba weke kehreba ceyran wî bigirê got ez çawa ez gihamê de li erdê xistim. Çima bereketa dismêja xwe. Ya şeşa yusehhelu aleyhî sekeratul mewt. Ê ku miqatebê dismêja xwe, Xwedê Teala Ezze we Cel bi rehma xwe sikratê mirinê li ser wîna sivik dike. Ya hefta, Yekûnû fî emanillahî ma dame ale wudû. Bijî heya û dismêja Xwedê Teala wîna ke, Xwedê Teala li pişta wî ye. Xwedê Teala li pişta wî ye, însanê bi dismêj. Kîba Kitaba El-Kewakib Ed-Durriya Seydayê Sedrdînê Qonewî rehma Xwedê lê bê dibêje çi? Dibêje kema enne taharetel qulûbî. والأرواح من الكدورات البشرية يوجب مزيد الرزق بجê wextê ku însan rihê wî tahir bê û nefsa wî temîz bê û hundirî wî nake paqij bê Xwedê Teala wî diparêzê ji tiştê pîs ku werin ser qelbî wek şubhetê, wek şehwetê, wek xefletê, wek neşwetê Xwedê Teala wî diparêzê wextê ku rihê wî temîz bê. Wextê vêca însan ji dervî wî jî tahir bê. Paqij bê bi dismêjê Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje yu'tîhî yu'tîhî Allahu Teala min el-qubûlî wel-'atâ'il el-'atâ'at îlahiyye. Wê Xwedê Teala wextê ku dismêja wî jî hebê Xwedê Teala yekcar deriyê xêrê jê re vedike. Wa îzâ ictema'at et-tahareteyn Hundirî wî paqij be û ji dervî wî paqij be, Xwedê Teala Ezze we Cel yu'tîhî mezîd min er-rizqil hissîyil me'newî. Xwedê Teala qismetî wî nake ji ji ilmê, ji me'rîfetê, ji xweşiyê, ji bereketê, ji rizq Xwedê Teala diyê da. Kitaba ya Îmamê Seyûtî bijî kitabeke navê Şerh Sudûr fî Ehwalil Mewta wel Qubûr. Got Ebdullahê kurê Becelî Got rokê yek mir. Got rokê mirovek mir. Got me şişt û me kefen kir kitaba Şerh Sudûr ya Îmamê Seyûtî. Got mezela wî me kola ber gorna wî. Got menê heywanekî di bergorna wî de ye. Yeşbehul hirre. Bezlemîşî tişbihê pisîkê. Heywan hene bêjin wa senûr. Senûr hene senûr heywan hene li çolana. Dirêj in wek pisîkane dirêj in. Me'ra dikujin, tûbişka dikujin. Bêjin wa senûr. Jê ev pisîk ne pisîk bû. Bêjê ê go Gor gor nebaş ê go gort kola go raşte merê li qehvê wî de. Go mer li qehvê wê heywanê de. Go sekinî go tişt pê nehat. Go cihê xwe derneket. Go me gote îmam go mezeleke dî bikole. Go yeke dî kêlekayê de me kola. Go me dî subhanallah hatiye wir jî. Go em çû go gulayî go xwedê mêke dî go çû heft heşt metre dûr ketin go derî hatiye wir jî. Go îmam got tewa go yabo xwedê heta zibî û mezela bikolin wê ev bi heywan nehatiye dibê. Go bitêxin de. Go subhanallah go me têxiste wê mezelê de. Go bû qirp qirpa hestî wî de. Hestî wî şikana dixwar. Iyadu billah. Ser musallet bû. Go hê go me diveşart xir xira goştî dixwar. Go no ji pîreka wî pirsî go çawa bû? Birê jî pirsî go hal meselê go çawa bû? Go kana la yagtesilu min el cenaba. Go carna rok û di do bi cenabe dima. Gelek însan îro li mêj jî nakin û li ser go li mêja xwe jî nakin bi cenabet jî dimînin. Însanê bi cenabet bê bereketê nabîne. Însanê cenabet bê milayket jî dûr in. Însanê bi cenabet bê heye her kîlîk şeytan û cin û sihir ser musallet bê. Taharet sîlahê însanê musilman a. Hedîsek heye ne hedîs e. Ev manayê sehîh e. Ji en-nezafetu minel îman. Paqijî ji îmanê ye. Paqijî ji îmanê ne hedîs e. Paqijî ji îmanê ne hedîs e. Lakin mana wê rast e. Paqijî ji îmanê ye. Çunku hedîsek heye sehîh e cem Buxarî wan ku pêxember gotiye Et-tuhûru şetrul îman. Ku paqijî nîvê îmanê ye. Paqijî nîvê îmanê ye. Vêce şerîeta Îslamê ji meqasidê wê nake terbiya hundirê însan û ji dervê însan jî. Deriyê paqijiyê îro gelek alimê îhmal kiriye. Yanî min nekare subhanallah karim meheke sax bi wî kumê mêşkê, karê bi wî bi wê mehê sax di wê gorê de mêşkê, karê wê mehê sax yanî çekê xwe degî jî neke. Hinek hene 40 roj diqedê bin çekê xwe naqusên. Me got ji fitrata Îslamê pênc in. Istibe netful ibit bin çengê xwe, stara xwe biqusêne, nênûkê xwe biqusêne, simbêlê xwe biqusêne, zarokê xwe sinet kin. Ev ji fitrata Îslamê ye. Îro li welatê kafira Heta biriya deh sala jî îro jî çîna tualêta peçeta qulemîş dikin peçeta. Ane Kleenex bîna ew bîne Kleenex waran de paçika paqij dikin li xwe didin. Av tune ye. Dîgo dîgo te pîs nexweşî bela bû ji nûka vê ca ruxsa sandin av danîne wan dera. Av danîne wa dera. Vêca gelî misilmana paqijî ji îmanê ye. Mirov herî ku dê paqij bê. Me got însanê xwedan îman gereka di nav alemê wek şanika spî di hespê reş de bê. Bêhna xwe, çekê xwe û milaket ji wî însanê hez dikin ku bêhna we xweş bê. Xwedê Teala Ezze we Cel bi kê qismetê me paqijiya hundirê me, paqijiya ji derve. Xwedê Teala Ezze we Cel me bixê ji wan însanan miqatena li tehareta xwe, miqatena sunneta pêxemberê xwe eleyhi selatu we selam. Xwedê Teala Ezze we Cel bê şeva gunehê me efû ke. Xwedê Teala rojiya me ji me qebûl bike. Ev rojê mayî di vê dîmahîka dawî de ji Remezanê, Xwedê Teala wê jî bike qismetê me. Me bixê ji wan însanan ku azad bin û Xwedê Teala me bixê ji wan însanan ku şeva Leyletul Qedrê hasil dikin. Amîn Rabbena atina fid dunya hesene fil axireti hesene we qina azaben nar. Amîn Elhamdulillahî Rabbil alemîn.